Ev em hîn geştine êk bo tomarkirina waneka dîl ser babetê fîzya pola 12 zanistî. Wana evro da em dê behsî du babeta keyn ew jî babetê yekê guşe lezatî û babetê duwê jî em dê behsî guşe lezdanê keyn. Her di vê wanê de em dê pênasên wana behs keyn, dîsan yasayên wana û çend nimûneyekan ji pertûka qutabî gel çend nimûneyan ji pisyarên wîzarî. Qutabiyên rêzdar dê dest pê keyn ji pênasa guşe lezatiyê. Pênasa guşe lezatiyê de şêwazê yekê têkraya demê lêkzivrîna tenekiye dûrtewerekê diyar kirî yan Têkraya demê guherîna guşe ladanê ye û dihête pîvan pirat ser çirke. Qutabiyên xweş dibî. Ev e du pênase bûn. Pênasa şêwazê êkê sala 2012 înan dibû. Her wesa şêwazê duwê jî li 2013 wîzarî hatibû. Heken em bihîne pisyara 2012 Pisyar, Têkiraya demê lêkzivrîna tenek ya li dûrtewerekê diyar kirî û piradiyan serçirke dihête pîvan. Hilbijartinê wê A. Guşe ladan B. Guşe lezatî C. Guşe lezdan û D. Dê bîte lêkefte lezdan. Bersiv ya dirist bo evê pisyarê Dê ew jî guşe lezatî her wesa qutabiyên xweş dibî. Şêwazê duwê evî şêwey bû. Têkraya demê guherîna guşe ladanê ye. A. Guşe tewjim B. Guşe lezdan C. Guşe lezatî û D. Zebir. Bersiva dirist bo evê pisyarê jî daliqê C bît guşe lezatî. Qutabiyên xweşdivî, em dihên behsî yasayên guşe lezatiyê keyn. Guşe lezatiyê du yasa hene. Yasa êkê omega yeksane delta theta ser delta t. Ev yasa dihê de bikarînan demê yeka delta theta rad bîtin. Yasa duê omega yeksane du pay lêkdanî delta theta revolution ser delta t. Qutabiyên xweşdivî, yasa duê dihê de bikarînan demê yeka delta theta revolution bîtin yan omega revolution ser çirke bît yan omega revolution ser deqîqe bît yan jî omega revolution ser saet bîtin ev yasa dihête karînan bo guherîna van her sêyeka bo rat ser çirke. Qutabiyên xweşdivî dê dest pê keyn şirovekirina nimûna êk ba Ew jî bi evî şêweyê hatiye nivîsîn, Rizgar li ser kursîkeka zivrok yerî niştiye ku bi arastê berova jî mîlê demjimêrê di navende guşele zotiyekê dizivrît temetî çar rad li ser çirke ye. Da Rizgar guşela dana heşt radiyan bibrît demê pê diçît çend e. Otobîn hêja em bihîn zanyariya ji evê pisyarê bînne derê û Paşî em dest bi yasayê bikin ka dê kîş yasayê li ser vê nimûneyê cêbecê kein. Heger em bizivirîne ve zanyariyên vê pisyarê, arastê berova ji mîlê demjimêrê anku delta theta û omegayê me dê mûceb bin. Ya gotiye me guşe lezatiya wê temetî çar radiyan serçirke, ew jî bi evî şêwe ye, omega yeksane çar rad ser Çirke. Dîsan qutabiyên hêja. Rizgar guşeladana heşt radyen bibirît. Ew jî delta theta me yeksane heşt pay rad eve jî ya da me. Çi ji me divêtin di vê pisyarê de em derêxîn demê pê çît çend e? Anku me dem divêtin em derêxînîn. Ev delta tiye ji me divêtin. Qutabiyên xweş dibîn. Ew yasaya evan her sê zanyariya pêkvegirê didet, yasa êkê ye. Boçî yasa êkê ya guşe lezatiyê dê bikar înîn? Çunkî yeka delta theta rade, her wesa omega me jî rad ser çirke ye. Omega yeksan e delta theta dabeşî delta T. Madem me delta T divêtim derêxîn, dê cih delta T digel omega dê cihêt wan a lêk guherîn, dê bêjîn delta T yeksan e delta theta dabeşî omega. Delta theta ya me heşt pay dabeşî çar. Heştê digel çarê em çîn kurt bikeyn, 18 beşî çar dê bîte dû, ev e jî pay, çirke, yan delta tiya me yeksan e. Du lêkdanî. Ev paya henê 3.14 ye. Du lêkdanî 3.14 bikeyn dê bîte 6.28 ev e çirke. Anku bersiva evê nimûnê dê bû me bîte 6.28 çirke. Qutabiyên hêja, nuke jî di dest beraberkirina êk bakeyn pisyara êkê, ew jî evî şêwe ye. Tayra turumbêlekê bi navenda guşa lezotiyekê lêk dizivirît, 29 rad ser çirke. Demê vekêşay çend e, da tayre sê çerx û nîva anku sê çerx û nîv bizivirîtin. Em bihîne evê Pisyarê, dê ça zanyariya ji vê pisyarê derêxînîn û dîsan dê li ser kîş yasa me hête şirove kirin. Bihîn zanyariya ji vê pisyarê biderêxîn, tayra turumbêlekê bi navenda guşa lezatiyekê temetî 29 rad ser çirke dizivirîtin anku omega me, omega yeksan e 29 rad ser çirke. Pisyarê de dibêjî demê vekêşay çend e? Anku delta t delta t ev e menî. Dîsa dibêjît pisyarê de da tayre sêçerxonî va bizivirît. Qutabiyên hêja. Ev sêçerxonî ve nav pisyarê de çerx meremiş vê peyva henê yanî lêkzivirîn. Anku delta theta me 3.5 revolution e. Delta theta yeksan e 3.5 revolution. Ev e hincara bi revolution em bêjinê çerx. Sê çerxonîv anku 3.5 revolution. Qutabiyên hêja. Madem vê zanyariyê de revolution ya da me em dê çîn du şêwa evê pisyarê hel bikeyn. Ya êkê revolutiona em biguhirîn bikeyne rad dizivirîne vev hêlkarê ya guhirîna guşeya guşeyekê bi guşeyeka dî. Em çên jî êkser ser yasa duê ya guşe lezzetiyê hel bikeyn. Rêka sanayîtir em dê li yasa duê bikarînîn da bibîte xitwek heger ya êkê em dê bi du xitwa hel keyn. Ya sa duê em dê bo bikarînîn omega yeksan e du pay lêkdanî delta theta revolution dabeşî delta t. Em bihîn zanyariyat vê Pisyarê bi dayne di nav evê asayê de. Omega me 29 ya da me cihê omega dê nivîsîn 29 yeksan e du lêkdanî ev paya jî 3.14 ye lêkdanî delta theta revolutiona me jî 3.5 e ev e 3.5 delta t me di vêrê de nîne. 29 dê careka dî nivîsîn. Yeksan e. Heger du lêkdanî 3.14 lêkdanî 3.5 bikeyn dê bîte 22 dabeşî delta t. Delta t dê beyne cihê 29 29 deyne cihê delta t. Delta t ya me yeksan e 22 dabeşî 29 yeksan e point 76 çirke. Yeka demiya anku bersiva evê pisyarê jî dê bîte point 76 çirke. Qutabiyên xweş dibîn. Em hîn pisyarekê li ser vê babetî, ew jî pisyara sala 2018 bû, evî şêweyî bû. 420 revolution ser deqîqe yan jî 420 revolution ser minute yeksan e bi çend rad ser çirke. A heft pay, B 14 pay, C 57.3 û D 3.14. Otobiyên xweştivî heke em bihîn evê pisyarê li ser bordî binivîsîn û paşî em bihîn ka dê kîş yasayê ser bikarînîn. Pisyar evî şêwey bû. Ev pisyareş pisyarên sala 2018 bû. Anku qutabiyên xweşdivî her wekî dibêjî 420 revolution ser deqîqe biguherîne bikerat ser çirke. Hilbijartinê vê pisyarê A hevpay B 14 pay C 57.3 û D 3.14. Em bihên şirovekirina vê pisyarê em qelemê dî bikar bînîn da pêtir diyar biketin. 420 revolution ser deqîqe. Madem vêrê revolution ser deqîqe dîsa em dê yasa duê karînîn. Yasa duê jî me bi şêwazî hebû omega yeksan e du pay lêkdanî delta theta revolution ser delta t. Yeksan e. Û teviyên hêja madem pay di nav hilbijartina de heye tu jî xwe ji payê carê xilas neke. Dibêjîn du pay lêkdanî delta t de revolutiona me 420 e. Ev e 420 me nivîsî. Dihên ev deme dê ji kîrê wergirîn. Aha evê rê minit e. Minit anku heger em bihên binivîsîn dê bîte 60 çirke. Ev 60 e em çên gel 420 ê kurd bikeyn ev e dê bîte heft du lêkdanî heft bikeyn dê bîte 14 ev e jî pay me nivîsî yeka wê jî dîsa dê bîte rat ser çirke. Anku bersiva dirist bo evê pisyara sala 2018 em bihên 14 pay nav hilbijartina de heye belê liqê ba ev e dê bersiva dirist bîtin. Qutabiyên berêz nûke jî di çend têbîniyeka dibêjîn demê guşelezatiya negor bît. Me hindek babet hene yan hindek xal me hene di van xalê tenê de guşelezatî ya negor e. Bo nimûne li vîna mîlê çirkejimêra demjimêrê heger em bêjîn bila ya nimûna duwê bîtin ew jî li vîna mîlê deqîqe jimêrê demjimêrê de Heke em nimûna sê jî bêjîn, bêjîn li vîna mîlê saet jimêrêt demjimêrê de dê çawa bît. Her wesa em xala çarê jî dişên bêjîn, ew jî li vîna erdî li dor heta vê yan jî li vîna erdî demê di cihê xwe de dizivirîtin. Ev xalê tenê hemî ev ê me di nîşan pê day an me îşaretek pê day. Di van xalê tenê de guşe lezatiya me ya negore û em dihên êkî ji vana ka dê bi çi şêwayê hel keyn. Pisyarekî heke em vî şêwayê bikeyn guşe lezatiya mîlê çirkejimêrê demjimêrê de çend e? Qutabiyên xweş dibîn. Heker em bihên wêneyekî risim bikeyn wênê demjimêrê û berê xwe bideynê evî mîlê henê demêş 12 dest pê diket û dizivirî te vev 12. Başa qutabiyên xweş dibîn. Dê çend cara lêk zivirît? Ka zira xwe tê de bikin. Heker berê xwe bideye wêney dê bînî êk car tinê ya zivirî. Anku delta theta revolution me di vî demî de dê bîte êk. Em dihên wê nivîsîn. Ev e omega me nîne. Dîsa delta theta ev e revolution me jî ev e jî êk revolution e. Ev care qutabiyên hêja ka da Berê xwe bidenê di çend dem derbas ket. Berê xwe dene mîdê çirkejimêra demjimêrê demê dizivirîtin dê çend çêbîtin. Eger berê xwe bideynê mîlê çirkejimêrê heke ji dozdê dest pê biket û bizivirît ev ev dozdê dê bînîn êk deqîqe dê çêbît yan jî 60 çirke. Anku dem jî di vê pisyarê de delta tiya me jî ev e jî dibîte 60 çirke. Noke di çikên qutabiyên xweşdivî dihîne wê peywendiya ku omega û delta theta revolution û delta t pêkvegirê det dê kîş hawkêşe bît. Çunkî delta theta me revolution e em çîn dûrêka hel bikeyn evê revolutionê bikeyne rat paşî hel bikeyn yan jî Hawkêşa duê ya guşe lezatî em kar bînîn eva delta theta revolution nav da. Hawkêşa me bi evî şîkwîl bi evî şêwe ye. Omega yeksan e du pay lêkdanî delta theta revolution dabeşî delta t. Dihên evan zanyariya danînet evê hawkêşê da. Heker em bihên van zanyariya binivîsîn eve du. Lêkdanî paya me jî 3.14 ye. Lêkdanî delta theta revolution a me jî êk e. Dabeşî 60 bikeyn qutabiyên hêja em bihên evê hasîbê hesab bikeyn yan jî du lêkdanî 3.14 dibîte 6.28 em dabeşî 60 bikeyn dê jimara me jî bîte point 104 rad ser çirke. Qutabiyên xweş dibîn heman rêk em diçên bo mîlê deqîqe jimêra demjimêrê de bikar bînîn û heman rêk em diçên bo mîlê saet jimêrê demjimêrê de bikar bînîn û heman rêk em diçên bo livîna erdî dûr rojê bikar bînîn. Tenê her dê wergirîn delta theta revolution êk e lê demê wan a dihête guherîn dîv pisyara pê tibî. Teviyên xweş tibî nuke jî li pêdaçûna pişka êk êk pisyara sê Paysikilsiyarek ser rêreweka bazineyt livîtin nîva rêrewêt heyama deh çirke de dibirîtin navenda guşelezatiya wê çend e? Heker em bihên zanyarî ji evê pisyarê derêxînîn Paysikilsiyarek ser rêreweka bazineyt livît nîva rêrewê nîva rêrewê mena nîva rêrewê an ku wata nîva rêrewê dibîte nîv revolution. Delta theta delta theta yeksana êk li ser du revolution eve ya da me heyama deh çirke da eve jî delta tiya me yeksana deh çirke me evê pisyarê da dibêtin çi bi derêxîn guşe lezatiya wê Çend e? Me omega nîne yan jî omega average em şên binivîsîn yanî navend. Ev zanyariyên herê dê zivirîne ve bi hawkêşa duwê ya guşe lezatiyê ku bi evî şêwazî bû. Omega omega yeksan e du pay lêkdanî delta Theta Revolution dabeşî Delta T. Qutabiyên xweştivî bes dên zanyariya danîna cihê vê hawkêşê de û dê omega bo me derkevîtin. Omega yeksan e ev e du lêkdanî 3.14 lêkdanî Delta Theta Revolution me jî êk li ser duwê ye dabeşî Delta T. Evê duwê em çên gel vê duwê kurd bikeyn dê bîte 3.14 Dabeşî deh omega me jî dê derkevîtin point 314 rad ser çirke. Qutabiyên xweşdivî ev nimûne sê cara wîzarî hatiye. Evan her sê pisyarên henê yên wîzarî ku êk ji wan a 2015 hatibû. Ev nîv revolution e kiribû çarêkek yanî êk li ser çarê ya rêrewê yanî êk ser çar revolution. Dîsa cara duê jî her pisyara 2015 şîna êk li ser duê kiribû sê çarêk yanî sê li ser çar revolution. Dîsa pisyara 2017 jî ev deme kiribû sê pay hema pisyar her eve bû bes dem guhartibû kiribû sê pay bo sanahîkirina pisyarê bi şêwazî da pay digel pay bihte kurtkirîn. Evan her sê pisyarên henê em dê bi hewe hêlîn hîn jî muhawelê bikin evan sê pisyarê tenê heman şêwe hîn jî hel bikin. Em dest pê bikin ji pişka duwê ya evî babetî ew jî guşe lezdan e. Em bîne pênasa guşe lezdanê dêya çawa bîtin. Têkraya demê guherîna guşe lezatiyê ye û dihête pîvan pirad ser çirke duca. Qutabiyên xweştivî em dişên evê pênasê bikeyne yasa. Em şên yasaya guşe lezdanê ji pênasê biderêxînîn. Heger em bihên pênasê bikeyne yasa. Têkra yanî dem ev e. Têkra têkraya demê guherîna guşe lezatiyê ev e dê guşe lezdan. Elfa hêmayê guşe lezdanê ye. Delta omega ev e guherîna guşe. lezatiyê ye û delta T jî ev e demê pêtivî ye an jî demê vekêşayî. Ev e dibîte yasa guşe lezdanê. Dîsa em şên mercê evê yasayê jî ji vê yasayê biderixînîn kengî guşe lezdan dê peyda bît. Qutabiyên xweş dibî. Guşe lezdan dê peyda bît demê guşe lezatî bihête guhurîn. Her demê guşe lezatî ya negor bû yan jî hin caran bijîn ya homay bû di wî demî de elfa me dibîte sifir. Nimûne jî li ser vê çendê em bêjîn guşe lezdana li vîna mîle çirke jimêrê demjimêrê de çend e? Çunkî li vîna mîle çirke jimêrê demjimêrê de ya negor e lezatiya wê bersiv bo wê dê elfa me bîte sifir. Dîsa her evê yasayê em bihên ev delta omegaya jî delta omega ev delta omegaya dibîta çi? Delta omega me yeksan e. Omega dumahiye ji birin omega destpêkê ev e omega dumahiye ji birin omega destpêkê. Em bihên alfa yeksan e. Omega F ji birin omega I ser delta T. Û teviyên xweş dibîn. Heger delta omega da me em dê evî şêwazî bikarînîn. Her demê du omega dane me omega destpêkê û omega dumahiyê em dê vê bikarînîn. Ev e jî hin cara em bi sanahîtir dinivîsînîn. Heke em vêrê lêkdana tîreyî çêbikeyn dibîte omega F Jêbirin omega I yeksan e alfa lêkdanî delta T. Û teviyet xweş dibî. Heke em evê omega I bibeyne layê dî ji salibe dibîte mûceb omega F yeksan e omega I komkirinî alfa lêkdanî delta T. Kengî ev yasa dihête bikarînan û teviyên xweş dibî. Her demê di nav zanyariyên pisyarê de Me delta theta nebû. Yan ku an ku em dişên bijîn ev ya sedhê de bikarînan em dijîne vê nebûna nebûna delta theta. An ku delta theta heke nav zanyariya de nebû ne pisyarê de delta theta ji me bibêtin ji bîr nekey. Delta theta nav zanyariya de nehat bîte behskirin wî demî de em dişên ev yasayê bikarbîn. Qutabiyên hêja ev e her ev yasaya ye. Tinê me ev yasa ya çilê kirî, me ya tertîb kirî. Ev yasa dihête bikarînan demê delta theta di nav pisyarê de nebû. Û heta em bizanîn ku ev yasa ye, her car bêtin me çar zanyarî di pisyarê de hebin, êkî ji wan a dêa bêjîn ne diyar bîtin. Otobên xweş dibîn. Em dê yasayê nivîsîn û çend têbîniya li ser evê yasayê diyar kein. Yasa me jî evê şêweyî bû. Alfa. Qutebiyên xweş dibî. Çend têbîniyeka ser evê yasayê. Têbîniya êkê ji rawastiyanê omega i dêvîte sifir. Rawestît yan jî rawestît wî demî de omega f dibîte sifir. Her demê yeka çi omega i bît yan omega f revolution ser çirke bît yan jî revolution ser deqîqe bît yan jî revolution ser saet bît divêtin em guhrîn bikeyne rad ser çirke paşî pisyarê hel bikeyn. Dîsa ev yasaya mercê evê yasayê em dîsa deyne bi diyar kirin ve delta omega an ku bêtin guşe lezatî bihête guhrîn. Têbîniyeka dî her demê bes rad ser çirket pisyarê de hat. Em zanîn ev e omega ye bes kîş omega ye omega destpêkê ye an ya dumahê ye eger destpêkê behs kir Ji filan tiştî dest bi livînê kir, ew dibîte omega i. Eger lezatî hate gorîn ji filan jimarê bo filan jimarê, wî demî de dibîte omega f. Dîsa em behs bikeyn ev elfaya jî yeka wê rat serçirke du car. Qutabîyan xweş dibî. Em dest pê bikeyn nimûna êk cîm ser babetê guşe lezdanê. Tayra tirimbêlekê bi guşelezetiya destpêkê 21 rad ser çirke lêk dizivirît. Şofêr wê bi lez êxît piştî borîna 3.5 çirke, guşe lezatiya wê bîte 28 rad ser çirke. Navende guşe lezdana tayrê di vî demî de çend e? Qutubiyên xweşdivî, em dihîn şirovekirina evê pisyarê yan jî nimûna êk cîm. Bihîn zanyarî ji evê pisyarê em derêxîn. Turumbêlek tayra turumbêlekê bi guşelezatiya destpêkê. Madem got guşelezatiya destpêkê, di wî demê de yanî guşelezatiya destpêkê omega i f omega i ye yeksan e 21 rad ser çirke. Piştî borîna 3.5 çirke ev e delta tiya me jî ev delta tiya yeksan e 3.5 çirke. Lezetiya wê zêde diket heta digihîte 28 rad ser çirke ev e jî dibîte omega f 28 rad ser çirke. Pisyarê çişme divêtin. Navende guşelezdana tayrê di vî demî de çend e? Me elfa nîne. Qutabiyên xweş dibî. Eger em bihîne evan zanyariyên evê nimûnê berê xwe bideynê bi hîç şêweyekî behsî delta theta nehatiye kirin. An ku dê wê ya sahibkarînîn eva elfa nebûna bêjîn delta theta. Elfa yeksan e omega f jêbirin omega i ser delta t. Bihîn evan zanyariya bi dayîna cêbê de me elfa nîne yeksan e. Omega f 28 jêbirin omega i ya me jî 21 dabeşî delta t ya me jî 3.5 yeksan e. 28 ta 21 jî bi çend dibîte heft. Dabeşî 3.5 heft dabeşî 3.5 dibîte du. Yeka guşe lezdanê jî elfa rad ser çirke du caye. Ev pisyare du cara li wîzarî jî hatibû. Dimahiya evê nimûnê em jî geştine li dimahiya wana xwe ya evro heta waneka dî bimînine di bin çavdêriya Xwedê mezin de.